چا خودمه و خوش بیت ما شوانه هجا دیسا برنامه کی نوب امل پیشبری ونه هیوی دارم به جارج آلگه تکنیکی امی باشتر بکاریم برنامه کی بریک و پیک تماشا بکن و دمکی خوش در باز کن بله وقت زانین دیسا مجارا گلی کرد وقت حرتم تجیه لباکور لباشور لروجاباد روجلات لی تشتکی گلکی گرین که ایرو جوان روژکی رشج بو گلی کرد سال وگرا 2013 اونزانم پیگو ناوی چی لشنگالی رشکی پر مزن گلکی ظلمکی مزن دجوارکی مزن هزین داعشه و ایرو لشامینه گرتن سر شنگالی مخابن به هزاران انسان ما 2014 به هزار انسان ما قتل کرن و هر وساش گلکی قیزه ما جنین کرد رواندن کرن هیسیر و دیل او ایرو همان هیس مخابن ایرو لشاما سوریه رونشتنه و بونو دولت اوایا رو رشیا دولت امپریاله رشیا دولتین کو پشکریا وان دکه چاوا دکارن وانا بشین سر گلی کرد و همان هیزاجی دکارن ایرو شامی بکن دولت بکن حکومت بری گم دست برنامه بکن که ام برنامه به هفر پار بکن شکرم آوره و ام بعجبینن و ام پار بکن و پیشتی ویجی امی بکاری بنده که مجاره خوب هیدی مجاره خوب گرمتر بکن بله ایجار که ام بله نها خویایه باش دنگ باشه پیام جی بینم کارن بر بخوینن کاوی چاخی ام ویدمی گو مسترانک متشکر بو ام جوی دمی گلکی باندورکی مزن سر مکر بو از هول بدم بیسترانا گو سر شنگالی ما من چکر بو از به موزیک به انسترومنت بواره پار بکم بله دور یاده ولا تأمن بوی دریا خوینه هوار یاده ولا ایرو هرچه هبرابون بناب اسلام گردن لسر شنگالا از دی خانه ویران کرنه هوار یاده خورت نوهاتی سرجه کرنه آرو ناموسا من کردا کردی برلنگه بار اقرنه بیستو یک هوار یاده قالوا پیرو من آل مکتن لسریاچی یا شنگاله هوارا خودگین الملک تاوس یاده یاده زاروک مکردا جتینو برچینا د پیچک خود برحو جان بیان آدمان یاده دور یاده امی هوارا خواب بن شیخو اجاق ازدی خانه هوار یاده نانا ولا امی خوابابشن اجاق شیخ شمسا شرفدین و فقردین شیخ سورا بابک شمسا هوار یاده ام هرم برلان شاه نورانی درگه ها شیخ عادک نورانی بیجن شیخو منو هواره شیخ منو هواره ده بنر به ایرو اومتا تکتیه چی حالی یاده زاروک مکردا
Di pêçekê xwe de ji tîn û birçîna rihûcan di dinya de wele em ê tu carî ji bîr nekin zarok û dayîkê me li çayê şînganê bêçare ne yadê em ê tu carî ji bîr nekin keçû qîzên me di çarşî bajarê Mûsilê de ne berbezatê ne heware yadê em ê tu carî ji bîr nekin wan bavên goş neçariyê gule berdan bedena xwe û qîzên xwe jî heware yadê yadê zarokê me Kurda ji tîn û birçîna di pêçekê xwe de rih û can di dinya de rastiya gelê Kurd bi taybetî jî ser gelê menî Kurdê Ezdî qetliamê got bi hezar salan diqewimin her wisa jî berdewam dikin em çawa bikin her got gelê Kurd di derekê di nêzî azadiyê dibe hêzên darî hêzên gemar jî bi her awayî êrişî ser vî gelî dikin belê îro ji 2014 û vir de her sal gelê Kurd ne tenê vê rojê çi roja heye vê birîna reş birîna xwe di dilê xwe de dikewînê lê çi jarî wê ji bîr neke li her derê bi bîr tîne bi vê münasebetê çi li Kurd û Kurdistanê de çi li metropolê Tirkiye û çi jî li diaspora li dezgeh û komelê Kurda ev roja reş hat bîranîn hat şermazerkirin hat naletkirin îcar hûn zanin beriya demekê hat îlankirin got wê hêzên Qesedê bi serkeşiya Mazlûm Kobanî Mazlûm Ebdî wê berê xwe bidin Fransayê û hêzên Golşamê îro rûniştine bi hev re bi navberiya Fransa û berpisyarê Amerîkayê Tomî Brak wê hevdîtinekê bikin di deqîqa dawî de ev hevdîtin bela betal bû bixabin gelek tişt hatin gotin lê tedî ê got di nav karûbarê siyasî de ne em baş dizanin got ev lîstikê Tirkiye ne lîstikê dewleta Tirk e ji ber got Tirk bi rêya dezgeha xwenî Şamê ve yanî Daişê got Şamê îro rûniştiyê bi rêya wan ve dixwazin hêza Qesedê hêza gelê Kurd yanî Rojavayê Kurdistanê jî dixê bin bandora xwe bin kontrola xwe ji bo li bakur jî li hemberî wî tu xeterî çênebe û em baş dizanin pê milletê Türk û ê got bêjin em Türk bi sedî not nîjadperestin û her wisa jî ji bo berjewendiyê gelê Kurd li ku aliyê dunyayê bin êrişî ser berjewendiyê gelê Kurd dikin loma jî em dizanin pê got wan çûna vê hêzê betal kir niha dîsa di roja bêdeyê dîsa gotibûn hefteya pêşî ya tebaxê de wê dîsa berê xwe bidin Fransayê lê îja em berê xwe bala xwe didêne di van sê çar roja de dîsa hêzên provokatîv taybetî jî got bi serkeşiya Tirkiye be êriş li ser dezgehên gelê Kurd û her wisa ê Süveyda yanî ê Dûrziya tê kirin do li Dêrfehet got nêzî Tapqayê yanî sînorê Rojavayê Kurdistanê got îro dibin kontrola SDG'de yani Qesedê deyê
hemberi êrişekê birûbirûma û di encamê de kesê êrişkar gelê ji wan hatin kuştin û birîndar kirin. û îro jî hikûmeta Şamê ya demkî ev bûye şermezar kir û qebûl kir kî got ew hêzê wan bûn. Vêzbê dîsa li Dêra Zorê. Li Dêra Zorê zaten çi roj tuneyê got êriş li ser hêzên Qesedê got neyên kirin ê asayişê. Îro dîsa di êrişekê de kesekî sivîl giran birîndar bû. Wer wisa provokasyon her berdewam in. û êrişî Swêda jî dikin. Herêma Durziya. Hemî armanca wan ku çûna Fransayê bi tundî bi giştî karî bin betal bikin. Ji ber ku Tirkiye di rewşa Rojava û Sûriyeyê ku wek hêz xwe di nav de nebîne heya jê tê betal dike. û ku xwe di nav de bibîne zaten dibe Kurdan û tiştekî nedin wana û wekî din û çi dikin bikin. Tenê bila Kurd negihêjin tim mav û meksedê xwe. Ev hayal berçavê dünyayê û Kurd hemî jî zanin pê. Baş em dizanin ku ev dezgeh ji aliyê Tirkiyeyê ve tê meşandin. Doh cara pêşî Wezîrê Karê Ejder ve Êtûrka got yanî em tenê dixwazin ku zû Qesedê û Şam levdû bike. Nego yani nego direkt nego bila herî silahê xwe çekê xwe teslîm bike. Cara pêşî yanî we got yanî te dî em bêjin guhertinek kir. Lê zû tê çi manê hûn zanin? Eger çi qesî zû xwe teslîm bikin, teslîmî Şamê bikin bê merç û bê tişt qayde, ev ê jî li bakur ji bo çavê însana wilo hinkî boyaq bikin, çî bikin, berçavê wan xweş bikin, em ê çengava bavêjin. Em ê çi bikin? Em bêjin hepsa em ê wek Demirtaş û rêhevalê wî û kesên nexweş û filan em ê berdin. Ev gorî wan jî demokrasiyê. Êma ji xwe zaten girtina wana wek girtina rêber Serokapû girtinekî bêhiqûqî û girtinekî bêadaletî. Yani hûn ê hinkî zulma xwe kêm bikin. Nego hûn ê mafê Kurdan misroger bikin, ya jî wê Kurd bigên demokrasiyê, ya jî wê em bêjin di Bakurê Kurdistanê de hêza Kurda wê bi quwet bibe û em bêjin wek milletekî duyemîn wê li Tirkiyeyê de bênazkirin. Tişkîlo tune. Tu carî bawer nebin. Eger Türk ji wan biserife kîjan partiyê wan desthilatdar be bela desthilatdar be. Ferq nake. Ferq nake. Timamê emrê xwe me di nav vê siyaset derbas kir em zanin pê. Çepgirê wan jî aynî ye, nijadperestê wan jî aynî ye, demokratê wan jî aynî ye, lîbarîlê wan jî aynî ye. Hemî got digin mesela Kurd lîbarîlê wan û hemî jî digin hebdû aynî tiştin. Liberal an jî sosyalîst, a jî komünîst, a jî nijadperest di mesela Kurd de ferq nake. Vê naxin baş zanin pê. Lê rêl wan hinkî teng bûye, çawa teng bûye? Di rojhilata navîn de hinek pergal, hinek sînor tên guhertin, hinek tiştê nû diqewmin. Di Sûriyeyê de, di Bahreyê de, Libyayê û hêdî hêdî wayê te dî ber başûr bi Sedam jî çi kirin piştî wê em bêjin haberê xwe dan Îranê û wisa dixwazin paqijkinekê li gorî serê xwe çekin dewletê emperî.